Gelo hikûmeta Îspanya dibêje ka pêngava piştî vê bêdengî û rêzgirtinê wê çi be? Xanim Berîvan Doskî, hevseroka PENa Kurd li Medrîdê bi Skypê rastewxwe digel me ye. Berîvan Xan silav, hikûmet dibêje kanê ew ê çi bike piştî wê rêzgirtinê? Silav û rêz ji we jî re. Bila destpêkê ez jî xemgîniya xwe ragehînim û sersaxiyê ji kes û karên qurbaniya jî re rabigehînim bi rastî. Îro piştî wê pêgavê serokê vî welatî, serokê hikûmeta vî welatî birêz Rajoy daxwaza civîneka berfireh kiribû li gel aliyên ku di sala 2015 de peymana dije tîrorê îmza kirî, wê civînekê bi wan re bike bona hindê ku ka wê piştî vê boyerê wê çi bê kirin, gelo rewşa awarte wê heta çi rade niha pileya rewşa awarte li gor wê peymanê pileya 4 e ji pênca, gelo wê bilind bibe bibe 5 pileya 5, gava bû pileya 5 wê gavê divê serbaz jî leşker jî bikeve meydana, ji ber wê jî gelek pisporên ewlekariyê belkî dibînin ku wê pileya awarte bimîne rêjeya 4 ji pênca de. Her wisa wezareta navxwe îro wê ronê li gel hemû aliyên peywendîdariyên dije tîrorê û dezgeh û cihazên vî welatî wê ronê bona hindê ku bizanin ka pêngava piştî vê çi ye û ka çi kêmasî rû bona hindê ku binirxînin bizanin wê pêgava piştî vê çi be. Bêrîvan Xan, zanyarî li ser bergumanên ku polîsan kuştîn li cihekî dî ye li bajarek dî ne bi dest ketine. Heta niha polîsa navê çi kesa negotîne. Tê gotin ku ev boyerên ku hatin kirin ku sê çar boyerin bi hev re girêdane, ji ber wê jî niha çapemeniya vî welatî dibêje ku ew şaneke, xeliyeke ji 8 heta 12 kesa pêk hatine, lê tenê navê ew kesê ku ew van, ew erebe, ew seyare kirê kirî navê wî İdrîs Ekabîr bû û birayê wî jî tê gotin ku navê wî Musa ye, dibêjin ewî bi dokumentên birayê xwe bikar înane ji bo kirêkirina erebê, lê navê kesê dinên derbaz nebûye bona hindê ji ber ku şaneke yan xeliyeke gelek kes tê de ne bona hindê ku polîs û dezgehên wan bikaribin karê xwe bikin. Bêrîvan Xan, te dibêjî ku li ser astê hikûmetê û li ser astê bilind civîn dibin û li ser wan kesên ku ew peymana dije tîrorê îmza kirîn ji bo bizan kanê sistî di ku dirê dabû. Lê em dizanin li 2004 were renge çi karên tîrorîstîn wesa mezin li Medrîdê yan li Îspanyê nehatibin kirin. Gel hindî jî gelek cara xelk hatîne girtin. Lê min dixwast ez wê pirsê yanî ragihandin yan layenê dî qet behs dikin kanê ji ber çî sistî di ku dirê dabû ev êrîşa tîrorîstî duh rû daye? Bi dîtina min bi rastî jî hêşta zû e ku wê ew nirxandin bi dirustî bê kirin. Heta piştî hemû civînên wan bê kirin wê ev tişte diyar bibe. Lê gelek cara navê Barcelona derbas bûye bi rastî. Ez bi xwe çûme civîneke hinek pispora berî du meha tiştên wisa dihatin gotin ku navê Barcelona gelek cara derbas dibe di peywendiyên guman lêkiriya bi hev re. Her wisa ez bawerim hinek aliya jî huşyarî dabû. Lê gelek ciyê xemgîniyê ye ku ev tişte rû da ji 2004 were rû neda di wê astê de ku gelek pesna dezgehên vî welatî hat kirin ji bo rûbirûbûna terorê. Her wisa hevkariya wan a xurt li gel dezgehên gelek welatên dewrûber. Ji ber wê jî ez bawerim ka eger kêmasiyek çêbû be wê diyar bibe di van rojên li pêşiya me de piştî civîn. Bi kurtî Bêrîvan Xan, reaksiyona xelkê ev karek terorîstiyê DAIŞ e. Reaksiyona xelkê beramber bi giştî bi taybetî jî beramber misilman e ku li Îspanya jimara misilman e gelek heye. Dizanî mesela diyarda terorîzmê niha bûye diyardek cîhanî. Her kes yanî pêşbîniya hindê dike ku li her derê cîhanê bê kirin. Lê gava dibe. Bi rastî jî wekî mendehoşiyekî, wekî şokekê derbas dibe ji xelkî. Rewşa xelkê vir jî wisa ye, yanî bi rastî mendehoşiyek tu dibînî, şokek tu dibînî li ser cada. Ema bi rastî jî cihê daxê û mixabiniyê ye ku bajarekê wekî Barcelona, herêmeke wekî wan ya ku herêma bi hev re jiyanê ye, bajarekê bi hev re jiyanê ye, Deriyê wa vekiriye ji her kesê re tiştekî wisa rû bide. Ji ber wê jî bi rastî mirov xemgîn e û xelk jî wisa gelek xemgîniya xwe û mendehoşiya xwe derdibre. Helbete, helbete ev ev karane wê bandorê bêxin ser rewşa hemû xelkên Rojhilata Navîn û Bêrîvan Doskî hevseroka Pena Kurd ji Madrîdê digel me bû. Gelkî spas. Silav û rêz.